Le bajar e heseke tevlehaviye kenu di navbera rejim û milîşeyên wê ji aliyekî ve û hêzên esayîşan yên girêdayî rêveberiya Xweser ji aliyekî din ve rûda û nîşanên aloziye kenu dadkevin rojevê. Li gorî çavkaniyan, rejim ev heyama du rojane rêbendên xwe li cihên golê bajarê Hesekê dibin kontrola wan demane belav dikin. Nexasim li cih û xêzên nêzî xal û rêbendên esayîşan bi taybet li navenda bazara bajêr. Ji hêla xwe ve esayîşan jî rêbendên xwe li bajêr bihêztir kirin û hêz û geriyanên zêde li taxên bin kontrola xwe belav kirin. Wan çavkaniyan danazanîn go sedema rûdana wê yekê ew e dema go çekdarekî berevaniya niştimanî yên girêdayî rejîmê bi motosîka xwe di ser rêbendeke esayîşan ya nêzî nexweşxaneya Hikmê re çû û sixêf li hêzên esayîşan kir lewma bû cihê nakokiyê û esayîşan jî nehişt go ew çekdar di ser rêbendê re derbas bibe. Di heman demê de polîsên trafîkê ên girêdayî rêveberiya Xweser jî diyarkirin go rêveberiya wan biryara go geriyanên trafîkê neçin derdora navenda bajêr dane nexasim li nêzî rêbend û navendên rejîmê da got tevlihevî û alozî rû nedin û nebe sedema şerekî nû go ew bi xwe cihê metirsiya welatiyên bajarê Hesekê ye.